لەبەر ماسێ ئاوازێ کەچ و دەنگێ کەمان ڕەنگێ خەڕۆشی شێبسک و کەزی چوونە سەما هەپری و بۆشی خوم bi çeman ket û xuşîn dar û ber û pelk sermest e bi wîn bade ji destiyarê menoşî nazdar û perî tev de li ber masê civî bûn bawer dikirin wan ku bihişt her ev e xweşî çiryo me dikir têk de me got her bijî ev şêv qêrîn bi me ket cerg û dilêm hatine coşî hemvêz me kirî yar û melêv birne li ser lêv çep çep dikutan yar got cegerxwîn ne li hoşî